Berî sê mehan, serê sibê zû Rûsya bêyî ku guh bide kesekî berê xwe da Ukrayna û êriş kir. Amerîka, Ewropa û hemû welatên Rojava li dijî derketin lê Pûtîn bi kesekî guhdarî nekir. Got, Li Ukrayna nîw Nazî hene, Ukran bi dizî kar dikin ji bo ku bikevin nava NATO û amadekarî tê kirin ku êrişî Rûsya bikin. Berî ku êriş dest pê bike wan êriş kir. Ev şer, şerê di navbera Rûsya, Amerîka, NATO û welatên Rojava de ye lê li ser axa Okranya bi rê ve diçe. Roja 24 Şubatê meha duyem Rûsya Kîev da ber roketê. Paytexta Okranya di nava bombabaran topan de ma. Ji hemû aliyan ve Rûsya êrişî kir. Li Mosko jî Serok Erkanê Artêşa Rûs got, Ew ranawestin û ew gihîştine yekemîn armanca xwe. Rûsya dixwest di demeke kurt de Ukrayna bixe bin kontrola xwe, lê hesabê malê û sûkê li hev nehat. Hêdî hêdî pêşdeçûna Rûsya lawaz bû, di nava Ukrayna de jî berxwedana li hemberî Mosko xurttir bû. Welatên ku dijîtiya Rûsan dikin jî bi her awayî Di hemû warî de alîkariya Ukrayna kirin, çek û teqemeniyên herî bihêz û modern jê re şand. Amerîka bi sê milyar û 800 milyon dolar, Ewropa bi 13 milyar û 26 milyon dolar, Kanada û Brîtanya jî bi çar milyar û 500 milyon dolaran alîkariya Ukraynan kirin. Ev şer çima çêbû? Bêguman ji nişkê ve derneket. Ji berê de her du alî li hev li maneya digeriyan. Berî niha jî bi şerekî mezin Rûsya cezîreya Kirim ji destê Ukraynan derxist, ji wê demê de êdî nakokiyên di navbera her du welatan de gelekî kûrtir, mezintir bûn û di gelek waran de jî Rûsya ceza kirin Amerîka welatên Rojava. Serkirdeyên Rûs eşkere dibêjin, Amerîka û Rojavayî Rûsan weke dijmin dibînin û ev demeke dirêj e şerekî eşkere û veşartî li hemberî Rûsya dikirin. Êdî Mosko nikaribû zêde bêdeng bimîne û tehemula wê yekê bike. Li gorî ku Rûs dibêjin, Amerîka kargehên çekên biyolojî li Ukrayna amade dikirin, ava dikirin û xwe amade dikirin, hazir dikirin ku dixwestin êrişî Rûsya bikin. Lê rê li ber wan plan û êrişên Amerîka hate girtin. Rûsya eşkere dibêje, eger hûn êrişî me bikin ne dûr e ku em çekên atomî jî li dijî we bikar bînin. Şer, 12 milyon û 500,000 Ukranî koçber kirin. Gelek bajar wêran bû. Bajarê Mariupol wekî nimûne derbeyeke gelekî mezin xwar. Ew navenda hêzên Ozov bû ku Rûsya wan weke Naziyên nû bi nav dike. 95% Mariupol bûye kafir. Rûsya destpêkê xwest Kîev û Xarkov jî bigire lê nikaribû. Li gorî gotina berpirsên Ukranî zerara wan di şer de 100 milyar dolar bû, 30% jêrxaneya wî welatî têk çû. Di nava sê mehan de Rûsya 77,600 kîlometre çargoşe ji xaka Ukrayna girtiye. Amerîka, welatên Rojava çi ji dest wan hat li dijî Rûsya kirin. 360 milyar dolarên Rûsî hatine blokekirin. Lê çeka herî mezin ku di destê Rûsya de ye, gaz û petrol e. Bêhtirî 50% gaza Ewropa ji Rûsya diçe. Putin gelek welatên ku weke neyar dibîne neçar kirin ku gaz û petrolê bi robl bikirin. Vê jî wiha kir ku robl di borsayê de nirxê xwe biparêze û bilind jî bibe. Şerê Rûsya û Ukrayna bazarên cîhanê gelekî biha kirin. Hem xwarin hem jî petrol û gaz gelekî biha bûn. Bandora wê bêguman li ser Kurdistanê jî çêbûye. Heta niha nediyar e ka wê kengî dawî li wî şerî were. Hîn destpêk e, dibe ku çend salên din jî dirêj bike. Rûs eşkere dibêjin, Amerîka dixwaze heta Okranek jî bimîne şer berdewam be.